Dîsa ez bêjim cejna we tevde pîroz bê her kesê ku li qenela Rojava pîroz dikin taybet miletê me yê Êzîdî ku gelkî bi rastî jî terq û bela bûye lê hêma temaşe dikin cejna tevde pîroz dikim xêr û xweşî li hemû çika xwazim. Peyama me jî tim jî em wek ola Êzîdî jî bi rastî jî yanî bêje hebûna me û xweyabûna me jî hemû civat cejnê me de ne. Ji ber ku ev cejnê me gelkî rê û rismê me tê hene û tên xweyakirinê. Got taybetmendî ke ji me re wek ola Êzîdî cûdeyê van olê din çêkê. Ne ku yanî dijî wan e lê hema cûdeka me taybetmendîka me heye di van ji ber ku van cejnê me bi rastî jî gelkî rê û rismê me tê de ne. Em kêfxweş in ku îro ev çend sal em halo serbest em şahî pê dikin. Berê jî me şahî pê kir, rastî jî ev şoreşa piştî ku şoreşa çêbûyî jî hinkî me zehmet dîtin. Lê dîsa ev derfeta ku ji me re hat kirin jî ku em îro bi serbest em cil û berkê xwe li nav hemû kesa jî em xwe bidin naskirin, em rê û rismê xwe bidin naskirin, em çanda xwe bidin naskirin, em bi buhara şahiyê şahiyê bikin, em gelkî kêfxweş in.